Komisyona kul meclisi ava bû me erênî dît. Ancak pêvajoya amadekirina raporê pir dirêj ajot û raya giştî baş nehata amadekirin. Rixmê ku muxatab esas rêbertiya me û aliyê çareseriyê di vê pêvajoyê de komisyona meclisê rêbertiya me re tenê yek carê hevdîtin kiriye. Di encamê de komisyona meclisê raporek amade kir. Rixmê hemî kêmasiyên xwe jî ev rapor di pratikê de dikare bandorên erênî bide çêkirin. Ancak hêjî feraset û pêşniyarên di raporê de pratîze nebûne. Ev jî wisa nîşan dide ku desthilat bi awayekî rast û samîmî nêzîkî pêvajoya aştî û civaka demokratîk nabe. Ancak rêber Apo jî bikaribe di pêkanîna armancê wiha de rola xwe bilîze divê wekî muxatab fermî bêdîtin. Bi vî awayî wê derkeve holê ka di mijara çareseriya pirsgirêka Kurd de dewlet xwedî îradeya an na. Pêvajoyeke rast a çareseriyê ancak bi nasîna muxatabiya hukukî ya rêber Apo dikare dest pê bike bi diyarkirina vê statûyê dibe. Rêber Apo ji bo hevdîtinê têne kirin û tiştên têne gotin bi watedar û encamgir dibîne gelek caran qala zelalkirina statûya xwe kiriye.